Şandarê Navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dî Mastura, pêşniyarek ji bo mana Esed li qonaxa veguhêz de li ser desthilatê, her wiha destnîşankirina sê nûneran jê re ragihand. Ji alî xwe ve opozisyona Sûriyê vê pêşniyarê red dike û dibêje ku tiştek wiha tune ye. Hat ragihandin ku Şandarê Navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dî Mastura, pêşniyarek pêşkêş kiriye ji bo ku Serokê Rejîma Sûriyê Beşar El Esed bimîne li ser desthilatê di qonaxa veguhêz de. Her wiha wê sê nûner jî jê re werin destnîşankirin. Li gor kenala El Cezîrê ku Dî Mastura pêşniyarek pêşkêş kir ji opozisyona Sûriyê re ji bo çarekî ji qonaxa veguhêz re bê dîtin û tekez kir ji bo mifakî ji biryara 2254 ya navdewletî bike. Ji alîkî din ve û her li ser pêşniyara Dî Mastura, berdevkê fermî yê Desteya Bilind ya Opozisyona Sûriyê Salim El Muslit ev nûçe red kir û got ku Dî Mastura tu pêşniyar ji bo destnîşankirina sê nûneran ji opozisyonê ji Esed re pêşkêş nekirine. Muslit her wiha got ku kesên ev nûçe belav kirîn, divin zererê bigihînin xelkê Sûriyê û nûnerên wê. Salim El Muslit her wiha serbar kir ku opozisyona Sûriyê bi ti awayî qebûl nake ku tûrileke Esed di pêşeroja Sûriyê de hebe. Ji alî xwe ve Wezîrê Ragihandina Rejîma Sûriyê Umran Zuabî ragihand ku şanda rejîmê ya ku niha danûstandina li Cinêfê dike, bi ti şêweyî çûna Esed li ser desthilatê qebûl nake. Tê zanîn ku gera nuh ya danûstandinên Cinêfê li ser krîza Sûriyê di roja çarşema borî de dest pê kir ji bo gengeşekirina veguhestineke siyasî li Sûriyê.